Malbata Îbrahîm Cimo xelkê gundê Xizînî yê Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê ev demeke penaberî Herêma Kurdistanê bûye û li kampa Giwêlan li cem mala pismamekî xwe bi şêwekî demkî neştecî bûye û mebest ji seredana Herêma Kurdistanê ku çareseriyeke tenduristî ji zarokên xwe yên nexweş re peyda bike. Ez hatime vê derê seba zarokê xwe ez hatim. Pênc zarokên me hene. Di du tî de nexweş in. Nexweşî wan jî giran e, pir giran e. Nexweşî wan canî wan e. Canî xwe ji Xwedê de birînin. Nexweşiyê wan vê re dibe înhîlalê cism, fuqaatê cildiyê. Di elfuqaat cildiyê ew hinek dixtor vê re dibe seretan el cild. Vê nexweşiyê wan re dibêjin. Nexweşiyê wan jî pir giran e. Rojava jî min pir deron misteşfan, dixtoran min gerondin birine deron. Hedefa min e ku ez hatî Kurdistanê ku hino ez îlacekî zorokê xwe re bibînim ku vê derê bê ku ez kanibim wan derxînime derve ku li vê derê ku îlac hebe ku li derve hebe elmuhim ku ez îlacekî ku wan re bibînim zonî ku alîkariya ku hebe zonî ku ez ku wan cokî gînim ji munezemokê ji cemiyekê ji hikmatekê zonî ku ez kanibim wan cokî gînim ku eno îlacê wan nexweşê ku hebe ku îlac bin wela em zor zehmetiyan pir ber wan de dibînim ber ku eno kezebe jî zonî êvarê zonî tu tamekî ber wan ku tu nobinî. Yani ez kom te re bêjim ku rojê ku conî wan ku bes hindir dêv da tê ya ku conî wan dibê ku ku paqik dibê qeber heya sibê ku re nakevin. Tu jî li ber wan îjborîkê bibinî. Xwarina kekê bixwine nikarin. Dikine devê xwe şûnê de vedireşin xwînê werko çe dikin. Nêrûz Îbrahîm Mistê diya zarokên nexweş, behsa zehmetiyên ku têne pîşa wê ji arkê re kir û got. Birînê wan cengî dane mamoste. Dextek lê dibe can birîn dibe ya zoriyok pê lê dike ne kondor herine nêv zoriyan. În canê wan gî da tê. Voy na çûng anî vebê birîn bê dikanê voy han werga. Elîfa Beko Hesen got, Tevî ku niha heft kes bi heman nexweşiyê di mala wê de hene, alîkariyên mirovî jî li ser wan hatiye birîn û serbar kir ku ne li Kobanî û ne jî li Hewlêrê. Tu kesî alîkariyan wan nekiriye. Çor kete sala çoran tiştek ji min re nekirin. Û wela dinêrim ez dibîsime jî û ê bi min re hatî jî derdixîne dewletê dervayê jî dikê nogê herine jî bes ê me tiştek ji me re nekirin. Hinek ji wan me ku min dibînin dibê çi dibê Dibê ku em te dibînin em ew dibin ku tu heta niha hîn li vir hiştine. Ez wî maskê çi bikim? Nexweşê nexweşê min yanî teban in yanî kesekî ku me re yardimiya ku û û min ewek bikira tune bû. Li vê derê kesekî ji min re nekir tiştek. Ne li Kobanê kesî ji min re kir û ne li vir kir. Emrê min 17 ye, ez narim medreseyê. Dixwazim ez jî wek hevalê xwe yê silamet bim. Yanî na kesek nêzîka min nabe. Dê ê nexweşiyê tewarê me ye jî kes nêzîka min nabe. Erê ka dixurînim birîn dibe, gî xûn dibe. Ez jî niha naxurîm. Melhemê tê didim, eşk dibe, bi xwe hêdî hêdî ew bi qaqilê xwe re dibe hew. Di dawî de Îbrahîm Cimo banga xwe kira Hikûmeta Herêma Kurdistanê û rêxistinên navdewletî ku alîkariya zarokên wî bikin û wan ji êş û nexweşiyê xelas bikin. Me talîbin ji munezeman û ji hikûmetê zanî ku no va zarokên min ku bibînin va rewşê wan û ber bi çav bi xwe jî ku bibînin. Û ku bi ciyekî gînin ku eno îlacekî wan re bibînin ku alîkariyeke ku wan re wan re çê bikin ku va zarokê min re ku îlacekî wan ku hebê zonî ku pê gînin li derekê li dewletekê ku kone bin. Heft kulîlkên bajarê Kobaniyê yê Rojavayê Kurdistanê rewşa wan a tenduristî roj bi roj xerabtir û zehmetir dibe û pêwîsta wan bi rewşeke tenduristî bilez heye. Mehmûd Îsa, Kampa Guwêlan, Hewlêr.